Kampa herî mezin ya xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê Domîz e. Domîz jî girêdayî parêzgeha Duhokê ye. Li wê derê amadekariyên Cejna Qurbanê têne kirin. Heyder Doskî ji ofîsa me ya Duhokê çû Domîz. Ew ê ji Domîz li gel me be. Heyder bi xêr hatî. Li wê derê çi amadekarî têne kirin? Amadekariyên Cejna Qurbanê. Dil bixwîn. Ev e wek te amaje pê kirî mezintirîn kempa Kurdên Rojavayê ye li Duhokê. Bazar wisa yê germ e li her serê bazarê heta paşiya bazarî hat û çûn qerebalix bi kir û bijin firoşiyarên şirînahiya yê dikene gazî xelk temaşeyê cil û berga diketin çereza şirînahiya xwaringe tenanet bazarên kirîn û firotina dolarî ez bêjim. Yên zêrengir hemî li vê bazarê hene. Ez boçûna beşek ji firoşyaran, ji xelkî werbigirim. Bo hindê bizanim ka rewş nat vêrê de çawa ye. Ew cejnakê pîroz ken, kes û karê wan rojava. Bavê Ebû Elî! Dikan cihê Ebû Elî germ e, şirînayî germ e. Kaş kerema xwe were vêrê. Kaş kerema xwe were vêrê, were. Ka were vêrê, were kerema xwe, te axo keş qe kirî. Eyda te pîroz bîtir. Bazar çawa ye ser çav? Ser kêfa te ye bazar temam e. Çawa ye? Şixul temam e elhamdulillah. Germ heye û hînik jî heye baş e xweş e. Debrê. Xidme şêrî. Ebru keş rojê dî ferq e? Ekîd ferq e îro hînik e îro xweş e. Erê erê. Baş e. Muqarenete bi eyda Remezanê cudayiyek heye vê eydê? Wellahî yanî Ferq heye. Yanî bazar germtir e, sistir e? Wellahî sist e biçekî îro vê eydê. Sistir e. Sebeb çi ye? Sebeb hele feqîr e. Hele feqîr e pere nînin. Kes û karê te wer rojava tu cejna kê pîroz dikey? Wellahî eyda te temam e temam e pîroz bê gelek xêr û selamet û ser serê min û ser çavê min. Eyda we te pîroz bê. Xwedê tifaqê te bereketê înşallah. Gelek memnûn sax bî. Beşekê dî ji firoşyarê vê. Mam seheta te. Tu cil û berga difiroşî. Bazar çawa ye? Bazar dirust e, baş e, gelekî baş e. Muqarenete bi Eyda Remezanê ferq heye? Xwedê ferq heye, tê Remezanê xurtir e. Xurtir e. Ferq heye, e. Ew Eyda yekemîn e, ya yekemîn, ya dua ille sistir e yanî. Tiştî ji devera Rojavayê? Yê xelkê Hesekê me. Hesekê? E, belê. Kes û karê te li wê derê mayne? E, hene, e. Pismamê me. Rêya Rûdawê cejna kê pîroz dikey? Em cejna hemû mirovahê xwe li wê derê pîroz dikin û em cejna we jî pîroz dikin û yê xelkê Kurdistanê jî pîroz dikin. Baş e. Piştî eydê, piştî efû, bêje piştî şîvê, bazar her vekirî dimînit, germ e yan ne? Ta saet yek di dê şevê jî dimînit. E, e, xweş dimînit, e. Gelek spas. Ser serê. Ev e beşek ji xelkî bû. Ez dejna Rodayê pîroz dikim û her çar perçeyê Kurdistanê û dejna we teva pîroz dikim. Eyda me pir xweş e, bi dîtina we jî û bi dîtina qenata we jî. We spasiya we teva dikim. Tu vêrê bikirî tu tişta difiroşî tu Na em li mehelê dişûl dikin. Mehelê cil û berg in. E hûn ê kerem bikin lê min re temaşe bikin. Bazarê we çawa ye? Baş e, mumtaz e. Milet jê îz'aj nabin. Yanî gor wek dibê yanî se'ra milet baş e ne xerab e. Yanî kirîn û firotin bihayê wê bilind e an nizm bûye? Xwedê ji ew es'arê ticareta em nikarin dexol bibin. Tu xelkê kî ji devera Rojava? Ê Rojava yê Qamişlo me. Qamişlo. Kes û karê te li wê derê hene niha? Elhemdulillah. Tu bi rêya Rûdawê cejna kê pîroz dikî? Ez dejna teva pîroz dikim, dejna we teva û dejna serok teva pîroz dikim. Saeta we teva xweş be. Pîroz be. Tu baş î? Ezîzî rehmetê Te karê barê xwe kî tu ji wacibî tê tu ji çi mesela te ye? Na bi Xwedê ez herim Hewlêrê. Erê bi Quran ez herim ziyarekê wê derê bi Xwedê. Û tu dê bo cejnê li wê rê derê mî? İnşallah bi izna Xwedê. Kes û karê te li wê derê ne? Bi Xwedê Mala xezûrê, mala birayê min, xalanê min, hemû Ewil bêje xezûrê te ye li wê derê, lewa tu dê çi yî? Erê Quran. Tu cejna kê pîroz dikey? Xwedê cejna diya xwe û bavê xwe û xelkê me yê Kurdistanê hemûka pîroz dike, mistê me çavê û bi xêr hatina we dikim. Diya û bavê te li vê rê yan jî li. Bi Xwedê na li Sûrî ne, Rojava ne. Ha ez qurbana çi. Xwedê siheta we xweş bike. Xwedê ji te razî be, rehmet li dê bavê te. Te çi karê xwe kiriye? Hazirî, cil û berg? Xwedê cil in û çûna eydê ew lazimiya eydê ne yanî. Bo têşikê xwe te têşik heye? Zarok yanî. Zarokê te. Elhamdulillah. Te tu ji bo kirîne? Bi Xwedê a. Xwedê Xwedê ji te razî be her ser çavê me. Gelek Ezîzî ser çavê. Ev e boçûna beşek ji xelkî bû li vê derê çiklêtê xwe yê şîrînahî ez bêjim yê yê nîşan dayîn. Bayê we çawa ye? Gelek baş e. Seheta te, eyda te Serê min ser çavê min eyda we jî pîroz be bira bi xêr hate ser çava. Bazar çawa ye vê eydê bi miqarenete bi ya Remezanê? Bazar gelek baş e û esar baş in. Û û elhamdulillah û inşallah Sûrî jî wilo xweş bê û kêf û xweşî hemî inşallah. Tu eyda kê pîroz dikey? Ez eyda eyda hemî xelkê Rojava û ê vê pîroz dikim û tev de bi xêr û silamet. Erê wallah. Xwedê her tifaqê bide te Xwedê ji te razî bê memnûn xêr hate ser çava. Çiklêtê te kî ji newê pitir ji xira çîtir. Evê Sûrî gelek xweş in kîlo çarayê çi ne û evê Îranî naçin kes nabê naçin. Gelek baş. Erê wala ka bixwin he. Ka bixwin. Xwedê xwe inşallah. Xwedê bereketê bide inşallah. Yekî bide dil bixwîn. Ka dil bixwîn yekî bidî. Eve eve dil bixwîn. Eve pêşkêşeş ev dil e pêşkêşeş ji dev birayê me Kurd Rojava dibêjitin ew diyarî bû te her gaveka tu hatiye vêrê tu bê jê re bêjî qerê te li wî heye tu dişê jê re werbigirî. Eve seqayê êvariya Erefatê ye ji ber ku sibehî roja cejnê ye. Wekî min daye diyarkirin bazar gelekî germ e. Vê carê ez herim Dihokê ez herim cem wî camêrî spas ku diyariya wî. Binêre Heyder dema ku meselen em dema dibêjin kampa Domîz xelk wiha texmîn dike ku li wê derê çadir hene, kon hene, kon hene xelk di bin çadiran de ye. Ez li wê bazarê bi awayekî zindî niha temaşe dikim bi rastî yanî Bûye weke bazarên Rojavayê Kurdistanê. Meselen weke bazara Hesekê weke bazarê Qamişlo ye. Hemû tişt heye ji xeynî kampê yanî tenê ne kamp her tişt heye. Dilbixwîn, bazar gelekî germ e li vê derê. Bazarê cilûberga, şirînahiya, zêrî, xwaringeh, nanxane, bazarê dolarî her tiştekê te divê kelûpelên karebê, her tiştekê tu bixwazî ji ber ku cihên wan hemî kirîne wekû bilûk bêjim ev e li tanişta min ev e hemî xanî ne li wêrê wê vetir. Hemî xanî tu temam dirust in, kareba we wekû ew dene diyarkirin 24 demjimêran heye bo hindê ku jiyara wan asayî wekû her xelkekî diyê Yê bêjim yê me yê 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 başûr ji ara xwe asayî bi rêve diben li vêrê wek me da diyar kir. Ji tenane ji bilêndê jî gelek peywendiyên xizmaniyê dirust bûyne. Ke xelkê me heye yê Duhokê Hewlêrê jin ji vê derê înayne ewan bêjim jinên xwe an bêjim kiçên xwe yên dayne xelkê dî yên yên nava senterê Duhokê û dewrûbera yanî wele hatiye êdî eve bûyne pişkek ji pêkhateya civakê vê derê. Heyder gelek spas ew şîraniya ku wî camêrî da min ji ber min va. Tu bixwe û ji bo te afiyet be noş can. Gelek spas Heyder Doskê ji Kampa Domîz.